Li navçeya Cizîreya Şirnaqê de sempozyumek li ser Melayê Cizîrê hat darxistin. Sempozyum bi pêşengiya zanîngeha Şirnaqê ve bi piştgiriya walîtiya Şirnaqê û qemeqamtiya Cizîrê ve hat amadekirin. Sempozyum bi navê di nezerê Melayê Cizîrê de ehlaq bi beşdariya siyasetmedar, akademisyen, lêkolîner û kesên rewşenbîran ve bi rêve çû. Di destpêka civînê de Qur'ana pîroz hate xwendin û duvre bi axaftinan sempozyum hate vekirin. Eva zamaneki dirêj da yani nîzeke 100 sal bir edebiyata Kurdî, çanda Kurdî, zimanê Kurdî, müzîka Kurdî, her tiştê Kurdî qedexe bî. Eva nîzekî 15 sal jî û ev karîhanekê asanin û ew qedexetî ser vî karîhanekê rabî. Ser û kumarê me himayedarî van karîhanekê ne 2010 da me dest pê van karan kirî û karê çandê me dest pê kir û kitaba Melayê Cizîrî dîwana wî me dest pê kir me çap kir ewelîn car. Piştê wî û karê dîtir jî hane dewam kirin. 4 sal beriya niha me dest pê kir û Cizîrê me ewelîn car sempozyuma Melayê Cizîrî me dest pê kir. Ê salam ya çaremîn pêktînin. Em dixwazin millet Melayê Cizîrî nas bike. Ev jî ya çare ye, ya çare jî derbarê etik yani exlaqî de ye. Hûn zanîn ev her sê meselên he, meselên esasî hem yê felsefê hem yê tasawufê hem jî kelamê ne. Yani Raman, Hizr, pitir serva hakikata hatiye avakirin. Ev sempozyuma çareye derbarê exlaqî de ye, vê carê mêvanên me ji hemî cara berfirahtirin, hem şimilê zanistî ve wisa hem şimilê siyasi vece yani ricalin devleti beşdarvanen. Şirine ulaşması mümkün değilse Rüstem'in Di her rûniştinên sempozyumê de lêkolîner û akademisyen ên çi ji nava Tirkiyeyê çi ji dervî Tirkî bi giştî 95 zanîst beşdar bûn. Ji Herêma Kurdistanê, ji Rojhilata Kurdistanê, ji Rojavayê Kurdistanê akademisyen û ronakbîr jî beşdar bûn. Li ser mijarên cûr bi cûr hatin axaftin. Ji babeta exlaqê îşqê bi dîtina Melayê Cizîrê bigirin, heta perwerdeya li medreseyan de, şopa meleyê li exlaqa medreseyan de, dîwana Melayê Cizîrî, pîvan û rehindên felsefî ji çemk û têgehê exlaqê di dîwana Melayê Cizîrê de û her wekî din de hatin axaftin. Melayê Cizîrî di dîroka edebiyata Kurdî da lotkeyê here bilind e, yani zirveya, serî çiya ye. Melayê Cizîrî di dîwana xwe da gelek tiştên balkêş pêşkêş kirîne ji bo civatê û xasaten divan her çar babetên gelek girîng da em bêjin ji bo ku civateke sazûmankar bîtin, civateke kêrhatî bîtin, civateke baş bîtin, gotiye di nava insana da dibe edalet hebîtin. Gotiye di nava insana da dibe merhamet hebîtin. Dibêtin insaniyeta da heqaniyet hebîtin û wefa hebîtin û sadaqet hebîtin yara û sadaqet biket. Vêca ev ciwanên bi zamanê em bêjin insanên fikr û felsefe û hebûna Melayê Cizîrî bêxeberin, bêagehin. Ev çend saleke lêre Şernexê, zanka Şernexê çêdibît melwanî jî carekê çêkir. Sempozyuma Melayê Cizîrî em çêdikin ku insanê me dîwana Melayê Cizîrî bi awayekî analîzeke gelek mezin, tehlîleke gelek mezin ser bikin. Emin li mehabatî Kurdistanê Îranê ve hatum. لەسەر مەلای جەزیریە من دکتۆرام نووسیوە کتێبی دکتۆراکەم بەڕاستی تەطبیقی ئاساری ئەرفانی مەلای جەزیری و ئیبن الفاڕیڵە 146 بەحسی ئەرفانی مشتەرەکم لێدا دیونەوە 4 مەقالە علمی پژوهشیم لەسەر مەلای جەزیری نووسیون. مەلای جەزیری شخصیەتیش زۆر گەورەیە، یعنی ئێمە بە ناسین و ناساندنی مەلای جەزیری فەرهەنگی میلەتەکەمان گەورە دەبێتەوە، چونکە مەلای جەزیری 500 ساڵ لەوە پێش بە کوردی کتوویەتی، عەرەبی زانیوە، تورکی زانیوە، فارسی زانیوە، لە دنیای ئەترافی باخەبەر بووە. مەلای جەزیری ئینسانێکی زۆر باسەواد بووە، زۆر عالم بووە و ئەگەر ئێمە لە مەلای جەزیری بێخەبەر بین زەرەت دەکەین. بە وەسیلەی باخەبەربوون لە عیلم و لە ئەوزاع و لە ژیان و لە زیندگی مەلای جەزیری لە 500 ساڵی گوزەشتەدا ئێمە شانازێک بۆ خۆمان تۆمار دەکەین. مەلای جەزیری ئێمە گەورە دەبینەوە بە مەلای جەزیری. مەلای جەزیری هەر بۆ خۆی گەورەیە. سمپۆزیوما مەلای جەزیری
Elhamdülillah katilım zahfzide çeviriyor. İran'ı bigir, Endonezya bigire, Irak, Suriye, şemi tarafı hatine. Rektörün doğu güneydoğu hemi hatine. Ef işareta çiye? Ef işareta xoşiye. Ef işareta ef tışta Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, gote em hemi biri hevin, em hemi morovi hevin, بلا بس زارن ما بکشتن Sempozyuma Melay Ciziri Anavneteviye de hunermend û şêwirmend Serokkomarê Tirkî jî helbest û beytên Melay Cizirê xwendin. Civîna zanistî du rojan wê bajo û ji 19 rûniştinan pêk tê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, ji navçeya Cîzra Şirnaqê.